Belê temaşevanê hêja ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser dîroka xebata Mela Mistefa Barzanî niha di stîdyoyê şirovekarê siyasî ango siyasetmedarê Kurd Îbrahîm Gabarî li gel me. Mamoste Îbrahîm tu bi xêr hatî. Dema ku navê Mela Mistefa Barzanî tê gotin di wê demê de li cem her kurdperwerekî çi tê mêjî wî, çi tê holê, çi tê hizira wî? Berê hemû tiştî spasiya we dikim. Spasiya programa we yî başî delal dikim. Vê munaseba xweş jî miletê Kurd hemû kêfxweş û dilxweş e vê programê. Qurbano cenabê Mela Mistefa ser wesfê re ye. Ser yanî berê hemû tiştî teban ez îmana min bi Xwedê tê bes ez wê îtibar dikim pêxemberê Kurda ye. Belê. Pêxember ji ber pêxember munqidê welatê xwe ne, ê miletê xwe ne, ê însaniyetê ne. Mela Mistefa munqidê vî welatî bû. Mela Mistefa zeamet ne hemû kesî karî bibî zeîm. Muwasefatên Mela Mistefa de hebûn. Ma ew muwasefatane li beşerekî de tune ne. Yanî her 400 salî, 500 salî, hezar salî heya Xwedê yekî dişînî ji miletekî re wek munqizekî ji miletekî re dişînî. Mela Mistefa Ew munqiz bû, ew ê Xwedê şandî piştî zulma li Kurda hatî kirin, berî bisulmantiyê û piştî bisulmantiyê jî. Ew zulma hatî li Kurda hatî kirin, bin dest bûn û feqîr bûn û hejar bûn û û û û bombebaran bûn û ev hurû. Mela Mistefa hat namûsa Kurda, şerefa Kurda, qîmetê Kurda vegerand. Mela Mistefa ew muwasefat tê de hebûn zeîmekî heqîqî bî. Yanî na aneka gelek zeîmê me yê Kurda hane aneka sax in û berî aneka jî Teban ma îhtiramê me ji zeamê me Kurda ê berê ê berî Mela Mistefa jî ê piştî Mela Mistefa jî îhtirama me ji wan re heye kesekî naşi kesek naşibihî Mela Mistefa. Min dixwest zeîmekî me ana heba serê 50% ya 40 ya 25 jî ji Mela Mistefa ba. Ji ber Mela Mistefa kamil muwasefat muwasefatê wî bilind bûn. Mutewadu bû, siyasî bû, welatparêz bû, hemek wî tune bû li dinyayê xêrî Kurdistanê. Hemek wî tune bû. Yanî gelek hene hemê wan tune li xêrî Kurdistanê bes aqildar bû, hekîm bû, mutewadi bû. Baş e mamoste Îbrahîm, jêder mesdera ve muwasefatê tu dibêje di Mela Mistefa Barzanî de hebûn çi bûn? Yanî ji çi ew hêz werdigirt, ew tişt werdigirt? Heskî ez ê tişkî biçûk ji te re bêjim, Gelekî giring e kurdê me zanibî, miletê me zanibî. Yek ji wan ji bo tu bizanî Mela Mistefa çi bû? Pêxember bû, zeîm bû, qaîd bû, mulhem bû. Min ez ê muxtasar cidden ji te bêjim programê we gelkî dirêj nakî ji ber. Na na te azadî mamoste. Ez li Hecê Meran bû. Ez ewil ez sala 69 de heftê de ez bi Mela Mistefa re bûm pêşmerge bûm. Belê. Seyîd El Ezîz. Yekî sêwî Babî şehîd bû li Heco Meranê, ez vê nimûnê dibêjim ha. Li Heco Meran bû, sêwî bû. Mela Mistefa gotibû guh bidin vî sêwî, babî mirî ye, navê wî Şêxê bû, umrê wî heşt neh sal bû. Ev sêwî, ev sêwî, Mela Mistefa jê re digot, got ez babê te me. Ji vî sêwî re. Carekê bi şev, dewamê Mela Mistefa bi şev e. Li Hecî Omeran em bi şev hatin xwarê, me dî ev sêwî navî Şêxê li ser derenca xênî a qesra Mela Mistefa piştî dewamê li wê de re razayî. Wextê em dîtin rabûn. Mela Mistefa got Şêxê ev tu yê? Got belê. Got belê ez benî. Got Şêxê tu çi dikî li vê derê? Got ez benî te negotiye ez babê te me? Got belê. Got paysikl, piskilêt yanî paysikl ji zarokê te re anî Sîhad û Nîhad û Dilşad û Wecîh biçûk bûn, zarok bûn. Paysikl ji wan re anîbûn malê. Ilmê Mela Mistefa tê tune bû. Got keskî ji min re nanî. Ez çilo lawê te min? Mela Mistefa vegeriya wê şevê. Heya sibê ra neza. Got wana hûn ê îşev herin. We ji kî dirê paysikl anî? Got me ji Îranê anî. Got hûn ê herin Îranê. Wê çeqê neqeba me û Îranê vekiribû. Muxtasar cidden, çûn ji Îranê anîn, paysiklek ji şêxê re anîn. Şêxê hat, destê xwe da serê wî, ew maçî kir, paysiklê wî dayê, got tu ji min razî yî? Şêxê got a, paşê çû. Ev muwasefat ê pêxemberan e. Ev muwasefat ê zeîman e. Ev muwasefat ê însanekî fi'len ji miletê xwe hez dike. Yanî tedhiya wî ji bo vî welatî heye. Xemek wî tune bû, hemek wî tune bû. Perê me tune bûn, pere dixuliqandin ji vî miletê re. Pere ji te distandin dida vî, pere ji vî distandin dida vî. Aneka meselen ferqa me û û zeîmê me yê aneka û ê Mela Mistefa ferqa wan ji vir û ezmana heye. Ana hemû tişt min ji me re mutewefir e, perê me hene, filanê me hene, bes ew tewadu û ew însaniyet û ew çîk nemaye. Mela Mistefa. Yanî ji hezar salî vir de şexsekî wek Mela Dura Mela Mistefa ne bes ê Kurda bû jî. Mela Mistefa însanî bû. Yanî zeîmekî însanî bû. Îhsasa wî bi însaniyetê dihat. Ya ma esîrê me ereba ê em dikuştin esîr dibûn Mela Mistefa ew ber dida. Muamelek xweş bi wan dikirin. Birîndarê wan sax dikirin ser hesabê me. Em feqîr bûn û beriddan me'l îhtiram we teqdîr. Gelek teyar hebûn, gelek birîndar hebûn, gelek me gişa bi emrê Mela Mistefa birîndarê me ya ê dijminê me, me birîndar dikirin. Yanî bina Mela Selaheddîn Eyyûbî hebû di zemanê xwe de. Digotin gelkî bi aqil bû, hekîm bû û helîm bû û mutewadi bû ewana bû. Mela Mistefa jî me hebû. Mela Mistefa halak nadire, tefrak nadibû ê wek wê nayên. Meselen ez ê tişkî dijî bêjim xem nake. Ez şexsiyen gelekî gelekî îhtirama cenabê Serok Mesûd digirim. Ewelen li'enû Mesûd kurê Mela Mistefa ye. Yeqîn bikê ji Xwedê. Ana Mesûd dengê min jî bikê. Min dixwest Serok Mesûd ji ber ez jê hes dikim min dixwest serê 50% wek Mela Mistefa bî. Muwasefatê Mela Mistefa serê 50 tê de bî yanî gelekî em ê pêş ketî ba. Yanî ev belkî ev kesek nebê jî xerî min. Difêm Belê. Mela Mistefa halek foq el adî bû. Erebî Ereb say çi dibêjin? Yanî dibêjin halek kel mewtî wel wilade la yuadu merreteyn. Tu cara nayê vegerandin. Wek mirinê wiladetê ye. Baş e Mamoste Îbrahîm ez dixwazim te hinekî behsa bandor û tesîra Mela Mistefa Barzanî li ser parçeyên din yê Kurdistanê bike. Xelkê wan parçeyên Kurdistanê çawa bi Mela Mistefa Barzanî ve dihatine girêdan, çawa nûçe, exbarên şoreşê û berxwedanê digihane we xelkê parçeyên din, kurdên parçeyên din, ew çawa di nav we de dema ku Mela Mistefa navî dihate gotin, karvedana we çi bû li hember? Mela Mistefa li cem wî tune bû kurdê Iraqê û Sûrî û wana. Îtîbar kir wek gundekî kurda bî, eşîrek kurda bî, aîla kurdî bî, hemû yek in. Îstiqbala kurdê Sûrî dikir pêşmerge, îstiqbala kurdê Kurdistana ma bakur û başûr û a Îranê û wana. Heçekî hatibe, her kurdekî hatibe digot tu kurê min e. Ê min ji min re digot kurê min birê. Ez dihisiyam min ez kurê wî me. Yanî dizanî çi bû Mela Mistefa fi'len muwasefata zeameta heqîqî tê de hebû. Zeîmê heqîqî. Le'nû zeîmê le'nû pêxember meselen pêxember çê nabî xeleta bikî. Mela Mistefa wek pêxember bû xelet tê wî tune bû. Bila însan bû, benî Adem bû, beşerê Mela Mistefa bes tê qiyas bikî heqîqeten ez dibêjim ne temelluq û ne tezelluf û ne û ew miriyê ew sax ba jî belkî Mela Mistefa wek pêxembera bû exlatê wî tune bûn exlatê wî. Êma ev zuama êma hemû exlatê wan hene. Ille Mela Mistefa el wehîdê ê exlatê wî tune ne. Baş e li navçeyên din ew gul parçeyên din yê Kurdistanê Mamoste Îbrahîm. Belê. Rojava, Bakur, Rojhilat çawa tesîr li wa de dikir? Seyîd el Ezîz, Biner, însanê baş xwe ferd dikî. Niha pêxember çilo alim tê dora wî? Belê. Însanetiya wî, exlaqê wî, tewadua wî, fehma wî ji heyatê re, însanekî hekîmdar bû, aqildar bû. Mela Mistefa aqildar bû îla derecet inu însanê ew carekê dîtiba li heyata xwe de. Niha yekî Mela Mistefa dîtiba carekê bi tenê aşiqê Mela Mistefa dibû. Mela Mistefa meselen tu hatiba cem wî. Zanîbû tu gundî yî. Ewel suala te dikir, suala suala pezê te û rezê te û erdê te û wed'ê te û û meîşeta te dikir. Paşî derdiket. Yan tu bi hisiya ewilî heybetek Mela Mistefa hebû tu newêrîbû deng bikî. Piştî pênc deqa deh deqa Mela Mistefa diaxifti bi te re. Tu dihisiya û tu kurê Mela Mistefa yî, Mela Mistefa babê te yî û zeîmê te yî û birayê te yî û qaîdê te yî û mezinê te yî tu wilo dihisiya. Yanî nema ew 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 rehbet neqebe te û Mela Mistefa dima. Mela Mistefa zû zû dihişt beşer nêzîkî wî bibî. Belê. Baş e mamoste ji bo destxistina mafên Kurdan li Başûrê Kurdistanê me behs bikin, tevlî çendîn şoreş bûa. Rola Berzanî di wa şoreşa de çawa bû, bi ta çi astekê bû, çawa karîbû wê şoreşê pêş bixe, dawiya wan Komara Mihabat. Seyîd El Ezîz, Mela Mistefa, mişkila Mela Mistefa ino ez dibêjim kî însan wextê hedefa wî Hedefa wî hevî Samî bî, hedefa wî, hedefa wî Kurd bî, hedefa wî şerefa Kurda bî, hedefa wî miletê Kurd bî. Ti yanî ti xeletiyê wî çênabin. Milet xwe da dora wî ji ber ze nas heçê ew dît û heçê ew dibihîst jî nas kirin û Mela Mistefa însanekî dinyê gişî naxwazî. Ne ne ê perayê, ne ê zeametê, ne ê fexfexê, ne ê tewadu û însaniyet û exlaq û kurdayetî di bîra Mela Mistefa de bû. Li fetrak nêzîk de karîbû hemê tebeqatê Kurd ê muteqefîn, şuera, udeba, ulema, tullab, cotkarê Kurd hemî îstîab bikî û hemî berû xwe dibînî, berû xwe dibînî. Ev muwasefat tê de hebû. Baş. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Îbrahîm Gabarî ku li stûdyoyê mêvanên bû. Gelek spas mamosta.